Di serî de rizgarkirina Reqayê li Rêber Apo, li gelên heremê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemî pêkhateyên wê çi Kurd, Ereb, Êzidî, Suryan, miletê ku li wir jiyan dike li ser wê axê em li wan hemû we pîrozî dikin. DAIŞ'ê bi rastî jî kiryarên wê tê nezanîn di cîhanê de. Taybet yê ku herî zêde êşa vê DAIŞ'ê jiyan kirî yek jê civaka me Êzidî ye. Yanî em baş dizanin sala 2014 heke ferman li ser civaka me hate çêkirin, zilmê ku hate çêkirin li Şingalê em vê yekê jî dizanin. Di heman wextê de li alanên Bakur Rojhilatê Sûriyê, Reqa, Tebqa, Minbic, Dêrezor jî êrîşên DAIŞ'ê li ser wan herêman jî hatiye çêkirin. Çawa ku li Şingal kiryarên dijî mirovahiyê hatin jiyankirin, di heman demê de li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ev kiryarên dervayî mirovahiyê hatine jiyankirin. Li Reqayê em dikarin bêjin êrîş dema ku li ser Reqayê hate çêkirin bi alên xwe yî reş, dîsa bi cil û bergên xwe yî reş. Heta em ê rast ew e ku bi zihniyet û bi mejiyê xwe yî reş êrîşî ser milet. Ew miletê ku bi rastî jî bindest ku tu tu êrîşek li cihekî nekiribû bi vî rengî bi vê zihniyetê bi navê îslamiyetê êrîşî li ser wî miletî da çêkirin. Li Reqayê dema ku DAIŞ li wî derê bû bi rastî jî Binesaziya wê hemî hate hedefgirtin. Dîsa em bêjin dibistanên ku zarok diçûnê nexweşxane ne, miletê sivîl yanî kevir ser kevir neyşt li Reqayê. Li wî derê jî ji îşkencê bigire taybet li ser jin wek em bêjin li ser jinê herî zêde Di Reqayê de rastî êş û zilmê hat jin bû. Bi qanûnên ku derxistin jin xistin nav çar dîwara de zêdetir. Ev cil û cil û berkên reş ku ecêb bêjin ava li wan kirin. Yên em dikarin bêjin jiyan ji bo miletê ê Reqayê çi Kurd dibê çi Ereb dibê taybet em bêjin ji bo wî jin bû zîndanekî ku êdî bi rastî jî milet û jinan nedikarî nefes tê de bigirin. Tê zanîn li Reqayê Diwara Neîm heye. Li Diwara Neîm bi rastî jî êdî ev di dinyayê de nebû deng bû. Serê mirovan jê kirin bû derê va daliqand. Mirovên ku em bêjin dest û ningê wan hatin qutkirin. Yê ku hatin îdamkirin, yê ku hatin koçberkirin, yê ku rastî komkujiyê re hatin, kiryarên bi vî rengî bi navê îslamiyetê re Reqayê hat jiyankirin. Di vir de Em dikarin bêjin yanî êşê ku hate jiyankirin em bêjin gelek kes bi mayîna mesela demê ku mayîn hatin çandin milê DAIŞ'ê ve gelek kes mesela miletên bê sûc mesela bi van mayînên DAIŞ'ê rû bi rû hatin mesela jiyana xwe ji dest dan. Di encamê de min got ha yanî jiyanekî wisa tarî zîndan li Reqayê ava kirin. Milet li bendê bû ku bi rastî jî nefesekê bigirî. Çavê wî li hêzekê bû ku hinek werin destê wî bigirin êdî wî rizgar bikin. Wekû mirovekî ku em bêjin dema ku dixeriqê di avê de li bendê ye çavê li bendê ye ku yek destê wî bigire xilas bibe. Di kêliyên ku milet êşên rastî êşên pir mezin hat, rastî em bêjin komkujiya hat, zilmekî wisa hat, di kêliyekî wisa de hêzên Qesedê Em bêjin bi îradeyekî xurt, bi armancekî xurt berê xwe dan Reqa. Ji bo rizgarkirina Reqayê keda mesela em bêjin ya Qesedê gelek zêde ye. Di heman demê de zarokên Êzidî em bêjin keç û xortên qehreman yê ku bi rastî jî civaka me çûn berê xwe dan Reqayê rizgar kirin mesela keda wan di wir de hebû. Bi vê hêrsê çûn mesela. Keç û xortê me ji Şengalê demê ku berê xwe dan Reqayê bi hêrsa tolhildanê ji fermanê çûn. Di heman demê de tê zanîn li Reqayê dema ku mesela bêjin dagirkirî bû yan demê ku êrîş li ser miletê me yê Reqayê hebû keç û jinên Êzidî li sûkê hatin firotin. Bi 5000 li sûkê dema ku hatin firotin di heman demê de ciyê wan hene. Yanî cihê wan li Reqayê mesela bêjin ciyê ku Jin û keçikên êzdî tê xistine zîndanê de, di xurfa de, di zîndanê de ku cihê ku îşkence kirine, firotine, tê rastî tecawizê hatine, yanî cihên taybet ji wan re hatine çêkirin. Niha di vir de dema ku Qesedê û me got ku mesela bêjin keç û xortên êzdî berê xwe didin vê hemlê, bi hev re, bi yek destî, bi yek biryarê ku diçin ji bo Reqayê rizgar bikin. Ev ala DAIŞ'ê yê ku bi ser wan derava kiribû, bi destê Qesedê bi taybet. Bi xûnê şehîda hate ava yanî rizgarkirina wê bi xûna şehîda hat çêkirin. Ev ala reş ku hatibû dayîn ji ser wê derê hate hilweşandin. Yanî ew al daxistin bi destê Qesedê û ala serkeftinê hildan. Li wê derê em dikarin bêjin bi rastî jî bi rizgarkirina Reqayê milet nefesê azadiyê stand. Jin nefesekî azadiyê stand. Di wir de dîmenê wê hene. Yanî dema ku em bêjin jinên ereb bi ebayê ku reş me got ku lê kiribûn ew jin ji wan ebayê xwe ji ser xwe datînê agir pê dixînê. Yanî jinan bi tilîlî bi kêfxweşî ev rizgarkirina Reqayê pêşwazî kir. Em tenê nikarin bêjin yanî Reqa ew alê reş hate xistin, zihniyeta DAIŞ'ê ya reş hate xistin. Di vir de jiyanekî azad carekê dî hat avakirin. Hêjayê gotinê ye, bi rastî jî em bîr bixînin Rêber Apo çi got? Got ku me tolê jinên Êzidî li Reqayê hiland. Yanî em dikarin bêjin rojekî dîrokî bû. Yanî di dîrokê de hat nivîsandin, bi xwîna şehîd hat nivîsandin ku êdî Reqa ne Reqayê berê ye. Piştî wê tê zanîn yanî piştî rizgarkirinê em bêjin ji 2017 heya roja îro proja Rêber Apo ya Netewa Demokratîk li li Reqayê jî meselen yanî ser erdê pêk tê. Netewên heyî mesela bêjin Kurd in, Ereb in, Suryan in hemî netewê heyî pêk va çi milê em bêjin leşkerî çi milê civakî, milê siyasî xwe bi rê va dibê êdî. Yanî di navberê miletan de êdî mesela bêjin yekîtiyekî xurt hatiye avakirin êdî tu dijmin nikarê bikevê navberê de. Hemî saziyên xwe bêjin dezgehê xwe ava kirine êdî divê bi rengekî azad mesela bêjin xwe xwe bi rê va bibê. Ev mesela vê dikarin wisa nav bikin ku yanî bi xwerêxistinkirinê Milet êdî bi rastî jî bersiva vê êrîşê DAIŞ'ê ku li ser Reqayê hebû bersiva wê dide. Heya roja îro jî bersivdayîna wê ye. Dîsa em bêjin êrîşên dewleta Tirkiyê li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek caran hatiye çê. Em vê yekê dikarin vekirî bêjin duh êrîşên DAIŞ'ê bû li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê. Îro bi destê Erdogan dewleta Tirkiyê heman êrîş heman zihniyet li ser miletê me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê pêş e. Nav cuda ye lê heman zihniyet e. Nav cuda ye lê yek armanc e. Dîsa li li ser axa Sûriyê heya roja îro mesela em bêjin Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê hîn jî dagirkirî ne. Ji milê kê ve dagirkiriye? Ji milên çeteyên em bêjin yê dewleta Tirk ve. Dagirkiriye. Heman kiryarê ku DAIŞ'ê dikirin çeteyên Erdogan îro li ser vê axa axa Rojavayê Kurdistanê em bêjin ser axa Sûriyê ev kiryar hên dewam dikin. Li li Efrînê em bêjin Serê Kaniyê Girê Spî hên jî êrîşên yanî axekî ku hatiye dagirkir. Miletê wî hatiye koçberkir. Cihên wê nî pîroz em bêjin ê dîrokî ê kevnar hemî meselen ji orteyê radike dewleta Tirk. Demografiya wê diguhere. Taybet jin meselen bi hezaran meselen niha jin û zarok û mirovên winda di ortê de hene. Ev ev însan demê ku tên girtin niha meselen li ku derê ne masîrê wan însana çi ye ne diyar e. Yani em em çi dixwazin bêjin di vir de? Hema DAIŞ ev kiryar kirin û û bi dawî bû na. Zihniyeteke ku hê jî dewam dike dewleta Tirk. Lê em vê jî bêjin bi fikrê Rêber Apo, Çi dibê bila bibê ev alanên ku mesela bijîn axa ku taybet hatiye dagirkirin ku bost bost li ser wê axê me şehîd dane. Şehîdê ku me li wir dan ew axa pîroz çi dibê bila bibê nêz ne dûr wê ew alan jî bên rizgar. Wê ev kiryarê wan ne ya DAIŞ'ê ne jî yê dewleta Tirkiyê wan ji wan re nemîne. Êrîşên vê dawiyê yê dewleta Tirkiyê taybet em bêjin li ser miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê gava ku êrîş dike bi rastî jî ti ferq û cudatiyê naxê navberê. Çawa DAIŞ'ê ferq û cudatî nedixist navberê netewan yan em bêjin jin e, mêr e, zarok e yê temen mezin e. Di heman demê de dewleta Tirkiyê jî gava ku êrîşî li ser milet dike ti ferqekê naxê navberê. Nabêje ev ji çi olî ye, ev ji çi netewî ye. Êrîş carekê de ser hemî milet yek carî êrîş dike. Di vê êrîşa dawiyê de ji xwe bînesazî em bêjin ê Rojavayê Kurdistanê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî hate hedefkirin. Bi balafirên xwe êrîşî ser Rojava kir, çekê ku ser milet bi kar anî, dibistanên ku hatin xirakirin, em bêjin kehrebe ye, nafta hemî ciyên ku. Milet aboriya civakê yanî meselen xwast têk bibe, li ser vê êrîş taybet çêbû. Li ser pêşengên wê meselen bêjin hêzên parastinê ku meselen bêjin li dijî muxadîratê meselen bêjin perwerda xwe didîtin, êrîş li ser van pêk hat, li ser sivîlan pêk hat, li ser jinan pêk hat. Zarok meselen di wir de bûne qurbanî. Encamê de êrîşek li ser sivîla bû. Pîlanekî berfereh bû li ser civaka me hate çêkirin. Lê min got yanî mesela bêjin li hemberî wê helwestekî xort derket. Bi vê helwestê jî yanî civakê karîbû li hemberî vê pîlanê dewleta Tirkiyê bigirê û carekî dî jî bi xortahî li ser lingan bisekine. Girêdayî van êrîşan dikarim vê jî bêjin, yanî hanê çawa heya roja îro DAIŞ nehatiye muhasebekirin ser kiryarên xwe çi li Şingalê bê çi li Bakurrojhilatê Sûriyê bê. Heya roja nehatiye muhasebekirin, mehkemekî em bêjin navneteyên duwelî re derbas nebûye. Hîn jî bi hezaran ji xwe DAIŞ di Rojavayê Kurdistanê em bêjin di kampa de ne, yanî wisa em bêjin di destên hêzên Qesedê yên Rêveberiya Xweser de ne. Çawa ew nehatine muhasebekirin, dewleta Tirkiyê jî heya roja îro nehatiye muhasebekirin. Hem ji bo DAIŞ hem ji bo dewleta Tirkiyê ev sûcên şer ku pêk tînin li ser sivîlan li ku derê dibê bila bibe, dem hatiye ku bêne muhasebekirin. Êdî wek gotî rastî ciyê xwe bigirê. Lê helwesta gel ê herî girîng ew e ku bi helwesta gel em dikarin vê pîlana heyî hemiya bişkînin. Dawî dem carek dî ez rizgarkirina Reqayê li Rêber Apo carekî dî li miletê me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê pîrozî dikim û li civaka me yê Êzidî jî pîrozî dikim û em berxwedana Qesedê ku heya roja îro bi rastî jî em bêjin alîkariya esîrên me dikin ku keda wan kedekî mezin e. Em spasiya wan jî dikin. Em wek gotî berxwedaniya miletê me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê li hemberî dagirkerî, li hemberî êrişan jî em silav dikin û pîroz dikin.